Bi zanebûn û hanê agir tê şewitandin, milk û malakê Êzîdiya gelek hate şewitandin, li vir hate şewitandin, Solax, Tilqeseb, Herwasî Elhemdaniyê jî hate şewitandin, bi zanebûn tête şewitandin û hikûmeta Iraqê a bêdeng e li hemberî vî tiştî û em dixwazin ev erkê xwe rabe hikûmeta Iraqê li hember vî tiştî û ev tişt bi zanebûn tê dan şewitandin. Ev nêva hinek gropî çekdarî ne nas de têde danîn. Li milkê Êzidîya ev berî Fedrikê ya li Tilizêr jî milkê Eqarê Tilizêr hemû şewitî û em dixwazin hikûmeta Iraqê li hember vî tiştî bi deng bi deng bibê. Bi rastî saet teqrîben neh, neh û nîvê şêvê agir bi vê derê keft. Em pê ve hatin. Me tiştê ji me hatî me texsîr nekir û hew îmkaniya me hebû em gihanê heta em gihanê tê û du şehîd a Şêx Seîd hevalê Berzan jî û Şêx Seîd jî her du şehîd bûn û hevalekî me dijî birêndar bû birine qestexanê û tiştê ji me hatî me texsîr nekir û Rastî em hatin vê derê û gelek heval jî hatin heta bi cemaetê ereba jî hatibûn vê derê. Vêgre me harîkariya yê kir heta agir me vekuşt û gelek zirar giha Îzîdiya û belengaza ser we re van sîba bûn û Îzîdiyê me hemî ji belengazî hatibûn vê derê. Ez nizanim agirê sebeba vî agirî ez nizanim çawa wiha li vê derê çêbûye. Ekîd zanebûne bes heta niha hewika vê agirî me me nebihîste bi rastî em nizanin çawa pêkeft. Pîremêrkî ser we rast bû vê derê ser sîbayê goş kehrebê pêkefte. Bi tir em tiştekî dî jê nizanin. Bi tir alî îzdiyê ve misaede hat kirin û heta bi aqarê ereba jî em çûn agir jî me vekuşt û tiştê ji me hatî me texsîr nekir.